Temamnekirina projeya rêya nava bazarê komelgeha Çirre çendîn xwenîşandan û nerazîbûn li pey xwe anî. Piştî dirustkirina çendîn raportên NRT, ev projeya kefte di biyavê cêbecêkirinê de û welatî û aliyên peywendîdar supasiya NRT dikin. Ji bo her ji destpêka ragirtina ev projeya di xemê welatiyan de bû. Bi rastî destxweşî li hikûmet dekein paş ewey ka NRT raportî li serî ça kird û xelkeke hestiyan. Bi rastî destxweşî li hikûmet dekein. Rêgayekî nêvdewletî ye zor zor serekî ye bo devereke me çunke hemû rêgayek mabeyn Tirkiye û mabeyn hemû dewletan teqrîben bêre hatûço dekan. Şer'ekê reîsîye û yê duwelî ye. Her li navbera mehwere heta geyte Şengar ev e xirê sevi şar'e. Û vê tengaviyê vê qeyranê û ev roke jî ev dehme bû me kire em gelek memnûn în vê hikûmetê û em çakê ta bîr nakein. Li destpêka sala 2014 Dest bi çêkirina ev projeya hat kirin. Lê ji ber nebûna parey tenê layekê cadê hat timamkirin û layê diyê cadê wekû xwe ma. Evî proje bi rastî ku dewrê xwe yanî cê ku harîkar bî û xem welgirtî parêzgarê Duhokê bî bi rastî. Destxweşî wa dikeyin bi rastî NRT yanî ragihandina ku zoriya baş e pê xelkê me pê dixweş e yanî. Ev projeya bi dirêjahiya 2700 mitran bi bihayê 500 milyon dînaran li ser erkê parêzgeha Duhokê dihête timamkirin û biryar e li du mehên dahatî de were timamkirin. Piştî dirustkirina sê raportên NRT û xwenîşandanên welatiyên komelgeha Çirre li ser vê projeyê, ev projeya kefte di warê cêbecêkirinê de û di niha de welatî û şofêrên vê deverê dixwazin ev projeya bi zûtirîn dem bihête temamkirin. Taîf Goran, NRT, Komelgeha Çirre li sinorê qezaya Şêxan.